Belê li ser çîroka serkeftina welatiyekî yan jî penaberekî Rojavayê Kurdistanê li welatekî xerîbiyê li Holenda em ê behsa çîroka serkeftina wî bikin. Bila ew bi xwe behsa xwe bike niha birêz Mehmûd Biro bibûrin Xelîl Mihemed Xwedê kompaniya Mîran ya geşt û guzariyê li gel me ye bi xêratina te dikim birêz Xelîl. Spas ku tîro mêvanê me ye. Eger tu destpêkê xwe bide naskirin wê gelekî baş bi kerem bik. Dem baş mamoste. Ser çawa. Dengê min zelal tê te? Belê. Kerem bik. Dem baş mamoste ji te re û ji mutebîînê televîzyonê Erk re û ji hemû miletî me Kurd re. Ser çawa gelekî bi xêr. Kerem bik. Eger tu xwe bide naskirin. Karim we bi xwe naskirin bidim. Navê min Xelîl Mihemed e. Belê. Ez ji Efrînê me, ji nahiyê Cindirêsê, ji gundê Hecî Skenderê. Ez li Efrînê min salê 2002 ez xerîce meha dar muellimîn im, muellim saf. Salê 2009 xerîcê kulliyê terbiyê, muellim saf ê cameyê Heleb. Ez mamoste bûm li mektebê di Heleb û Efrînê û Cindirêsê ji salê 2002 heyanî salên 2015. Piştî salên 2015 wekî hemû miletî me Kurd me devê xwe berda ber bi Ewropa kir û niha haliyan ez li bajarê Holende me ji salê 2015 de 2015 de ez ji mehê dehê de ez li Holende me. Baş yanî astengiyên piştî ku tu gihişt Holenda birêz Xelîl. Ji me re behsa astengiyên ku hat pêşiya te li welatê Holenda ku welatekî Ewropî ye yekem car tu li wê derê tu dijî. Astengiyên herî mezin yên ku hatin pêşiya te di destpêkê de çi bûn? Tamam mamoste. Mamoste bi xwe gurbetî bi xwe çetine bi xwedê destpêkê min li Holenda kok nequlayî bû. Ez gihiştim Holenda teqrîben salekê heyanî ez zimên elemî û zimanî Holendî jî gelkî çetin e. Piştî salekê ji zimanî Holendî min xelas kir, ez muwezzef bûm di belediyê di Amsterdam de murşid îctîmaî li ser qedaya laciîn û şûnê laciîn. Di wê di wê wextê de jî min camia secilan camiyê Amsterdam de qism îrşad îctîmaî fer'ek heye nebî personelek bi xilay der spesifîk dol xirûpên yanî murşid îctîmaî lil mecmuat el mustehdefe û ez gihiştim salê dayiyê û di medê min mane înşallah înşallah gerek nêzîk de heyanî di heyva ez ji camiyê jî bixericim û taban di xilalê piştî vê de jî bû sê heyv min kompaniya Mîran Travel Şirket Mîran Travel ê siyah û Em ê behsa kompaniya te bikin, behsa kompaniya a geşt û taybet bi geşt û guzariyê ye. Bes birêz Xelîl dixwazim vegerim ser pirsgirêk, kêşeyên ku arasteyî penaberan dibe li em bêjin li welatê Ewropî. Ji xwe pirsgirêka mezin ji ber ku korge em dibihîzin kêşeya mezin ya ku arasteyî penaberan dibe ziman e. Zimanê wî welatî ye. Te çawa dikarîbû tu wê astengiyê tu derbas bike? Ji ber ku gelek penaber dema ku diçin welatekî Ewropî bi salan dirêj dibe heta ku fêrî ziman dibin. Te çawa karîbû di heyama salekê de tu fêrî zimanê Holendî bibe? Û te got ev zimanê Holendî zimanek yanî zehmet e em karim bêjin. Li gor axaftina. Temam zimanekî zehmet û çetin e li wextê îsrar li cem te hebe tu însanekî tu ji herbê reviye, tu ji şerekê reviye, tu hatî tikê xwe nibigiye. Tê xwe çû bigiye. Gotina ilmî zimanî wî welatî tu nagiye. Sewa li Holenda bê wela li Almanya bê wela li kijan bajarî bê kilîtê dewletê got heyanî pêş kevê tê bi ilmê zimanî wan. Gotina ilmê zimanî wan tu nikarî tiştî bikê. Hev jî hedefek bû ji min re bû. Ala fikra yanî ez sê heyvit silef ez di xeybûbekê de bûm. Yanî ez mamoste bûm û ez vegerîm bûm talib. Ez çûm ser meqeda rûniştim ez dîsa bûm talib. Û îsrarek li cem min hebû, şev û rû heyanêk ez kê vî zimanî bi sere bikim, ez kê vî zimanî bielmim û ji tê ez kanibim artax ji piştî zimên ez karibim çi bikim. Ne zimankî qoleyî be welakin îsrarek li cem min hebû gerek ez bielmim, lazim e ez bigihim, lazim e ez xwe bigihim. Baş em bên ser avakirina kompaniya Mîran ya geşt û guzariyê. Ji ber çi te ev kompanî te ava kir? Tu kesek alîkarî bi te kir heta ku tu vê kompaniyê te ava bike? Xwedê Mîran Travel heva şirket siyahe ye, şirkê yekmîn e ê Kurda li Holenda. Ez dibînim şirket gelek şirket hene. Bes ê Kurdan nîna bû tune bûn cem me, me got Xwedê fikrak diket serî min ez kî ji şirketê tiştekî şirketê Kurda çêkim tê têkem xizmetkarî miletî me yê Kurda li Holenda û Ewropa niha haliyen ev textiye dikim û înşallah musteqbelen cem min xetat jî hene ge ez li Erbîlê jî fir'ekî vekim înşallah fir'ek li Erbîlê jî hebê û fir'ekî didin ji li Qamişlo nêzîk de înşallah ê vebê û ev pir hankî li bendê eviya me înşallah înşallah nêzîk de ez kanibim li Efrîna rengîn fir'ê reîs li Efrînê rengîn be. Em gelekî belê kerem bikin. Tamam. Ser Miran Travel bixwe Miran Travel şirket kompanî siyahiye xedemetê em diqedînin hecuzat finduqiyê û siyahiyê grupat siyahiyê û teamulê me bi sefarata re heye em viyaza derdixin. Îdare wê teslîm biriye xwişka me Aye teslîm biriye û li cem xwişka me Diyane li Erbîlê li ser marketing û sosyal medya û mezafîn li cem şirketê em ê berdewam dikin hîna minû me heba bû sê heyv em yavaş yavaş derdikevin inşallah. Belê ez xwe em hêviya serkeftinê ji te dixwazin, ji xwe em hêvî jî dikin ku nimûneyên mîna te di nava penaberên Rojavayê Kurdistanê ku li welatên Ewropa dibînin her zêde bibe. Spas ji bo Xelîl Mihemed xwediyê kompaniya Mîran ya geşt û guzariyê. Îro tu mêvanê me bû zor spas li ser amadebûna te.